Çanakkale'ye bu 6000 kes ji Avustralya û Yeni Zelanda'ya herikin Çanakkale'ye lê derê kal û bav û kalên xwe bîranî ji bo vê ekel koya Anzakê bûn li du welatan hatin temaşevan neja dibêjin niha wekî tê zanîn sala 1915 de qewimî bû ev şer nêzî 100 sal ser derbas bû ew kesên ku ji Avustralyayê aliyek dinyayê wekî tê zanîn û ji Zelandaya nû hatin di wê heyamê de hatibûn Tirkiye şer kiribûn niha jî ji bo bav û kalê xwe bîr bixin nebî û nebîçirkê wan hatine vê derê û bîr xistine em dîsa dubare bikin ji bo vê yekê jî zanîngeha Alpaslana Mûşê şanoyek amade kir û li zanîngeha İstanbul Kültûrê lîst bi zimanê kurmancî şano hate lîstin niha em wê şanoya temaşe bikin. Em İstanbul'e ne festivala şanoyê têlê darxistin gelek zanîngeh beşdarî vê şanoyê dibin lê Rojhilatê jî zanîngeha Alpaslanê beşdarî vê zanîngeh vê festivalê bû em ê lîstikvanê şanoyê xeber bidin ka çi hate lîstin naveroka şanoyê çi ye em ê were xeber bidin. Li zanîngeha Kültûrê ya Stenbolê mihrîcana şanoyê heye. Ji dervê welêt û hundirê welêt gelek şanonas beşdar bûn. Seni kaçıracağım. Olmaz. Seni kaçıracağım. Olmaz. Zanîngeha Mûş Alparslanê jî bi şanoya ev welatê bihuşt ve li vê derê bû. Hayırlı olsun. Mamosteya şanoyê Gülay Şeker Özsoy naveroka şanoyê wisa bilêv kir. Oyunumuz bu topraklarda yaşayan bütün insanlarımızın geçmişte bir arada barış içinde yaşadığını gösteriyor. Bu toprakların bütünlüğü için birlikte savaşılıp ve tekrar bu toprakların huzuru için birlikte verilen bir mücadeleyi anlatıyor. Çîroka şanoyê wisa ye, şerê dinyayê ê yekemîn heye. Xortê Kurd ji keça Tirk hez dike. Lêbelê malbata keçikê naxwaze keçikê bide wî. Allah'ın emri. Olmaz. Ne sen dedin, ne ben duydum. Allah yazdıysa bozsun. Ji bo ku agirê evî ne di dilê wan de gur bûye, xort keçikê diravîne. Bu akşam. Davet û şahî tê amade kirin. Şeva davetê bûyerek nexweş diqewime û şerê yekemîn ê dinyayê dest pê dike û xort û keç ji hev dûr dikevin. Di şanoyê de him kêf û şahî heye, him jî li hin ciyan şîn û girîn. Melek, melek. Gotinekê xwendekara şanoyê jî gelekî balkêş bû. Yani ev listiki amacı, ev oyun amacı, yani jber venak ya, ev çıkama şekli. Ya medve hatta bil halu bi, yani aşti, birati, xoşti, mehvanti, camirti. Piştî şanoyê lîstikvanên şanoyê û temaşevan bi hev re govend girtin. Em pir kêf xweş bûn zaten vê lêskahan da bilêstandir. Gelek kêfa me xweş kir em heval qaydê heval bi biratî bi xweşî here çima nexweş be. والله ام قال كيف خوش باورتشتي لبل فان فقافي ام هركي نوى لام ام حسي جاد عين تجبته قال خوشي بته براتي بتن ام همي بريك ام همي هواليكي تشكي خوشه ام با دري قال ممنوني Piştî şanoyê ev dîmenên xweşik di hişê me deman. Belê xwendekarên zanîngeha Alpaslana Mûşê li İstanbulê ev şanoya xwe pêşandin bi rastî jî mora xwe li rojê xistine di hazirkirina vê xeberê de em spasdarê mamoste Gülay Şeker Özsoy, Naci Özsoy û Hamdî Hazim Ölmezin gelekî alîkariya me kirine gelekî saeta wa xweş mala wa ava û ser Facebook dengê ve Twitter dengê bê temaşevan neja xwendekarên me xwendekarên çi zanîngehê bi çi lîseyê bi dema projeyek wan dema xebatek wan hebe çil heremê çil Tirkiye çi jî deverek cîhanê dema xwe bigihînin me ji bo desteka me ji bo piştavaniya me em li pişta wanin tenê bila em bibihîsin ku xebatek wisa xweş dimeşînin û vê xeberê jî em miliyetê biqedînin.